Hevseroka Daire Tekliyen Derveya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê İlham Ahmed derbarê hevdîtina Komisyona li Meclîsa Tirkiyeyê ya birêber Apora û rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê nirxand. İlham Ahmed serdana komisyonê wekî gaveke dîrokî nirxand. Her wa anî ziman projeya Rojava wê berjewendiyên hevpar ên li gel Tirkiyeyê biparêze û got em jî weke Kurdên Rojava bi biryarin di mijara çareseriyê de li hevkirinekê bikin. Hevseroka Daireya Tekiliyên Derveya Bakur Rojhilatê Sûriyê İlham Ahmed giringiya hevdîtina Komisyona li Meclîsa Tirkiye a birêber Apore û bandora wê ya ser Bakur Rojhilatê Sûriyê ji nûmediya 24 re nirxand. İlham Ahmed serdan weke gaveke dîrokî pênase kir, anî ziman ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd divê pêvajoya diyalogê berdewam bike. Tê diyarkirin ku pirsgirêka Rojava û entegrasyona Qesedê ya ji artêşa Sûriyê re di nava mijarên serdanê de ne. İlham Ahmed da zanîn ku weke Kurdên li Sûriyê wan projeyeke berfireh a çareserî heye û got ger em qala bandora vê pêvajoya ser Rojava û hemû Sûriyê bikin, em dikarin bibêjin ku wê bi awayekî teqez bandorên wên êrînî hebin. Di vê serdema dîrokî de weke Kurdên Rojava û hemû gelên li Sûriyê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û demokratîkirina Sûriyê me projeyeke zelal û berfireh heye. Ji destpêkê ve em ji vê projeyê xwe bawer dikin. Di heman demê de niha jî tu hewlên me yên çareseriyê nel dijî Tirkiye ne. Her wiha em dikarin bibêjin ku ev projeya me wê berjewendiyên me yên hevpar ên li gel Tirkiye jî biparêze. Girêdayî vê yekê em jî weke Kurdên Rojava bi biryarin ku di mijara çareseriyê de li hevkirinekê bikin. İlham Ahmed têkildarî îdayên ku rêber Apoş Qesedê re peyameke çekdanînê şandiye ji axivî û got Qesedê di heman demê de koalîsyona dijî Daişî û Rêveberiya Şamê jî eleqedar dike. Divê em berpirsyariyên aliyan ên têkildarî vê mijarê ji bîr nekin. Li gel Rêveberiya Şamê ya demkî pêvajoya leşkerî û entegrasyona siyasî berdewam dike û têkildarî vê mijarê em nêzîkî li hevkirinekê giring in. Lêbelê danûstandanên hûrgiliyan berdewam dike. İlham Ahmed di dawî de diyar kir ku yek ji bandora pêvajoya aştiyê ve bûna kanalên diyalogiya navbera hêzên siyasî Kurd de ye û dibêje êdî hemû hêzên Kurd di wê baweriyê de ne ku divê ji derfetên ku divê pêvajoya dîrokî de derdikevin holê sûd werbigirin. Êdî dem hatiye ku hemû hêzên Kurdan îradeyeke yekbûyî ava bikin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û demokratîkirina rojhilata navîn erk û berpirsyariyên xwe bi cih bînin.